Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn ku careka dî em û hîn geştîn ev êk û du bû pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanek yan em bijîn çend kesana bo yekê di vêrê giftûgoyek bête kirin çi giftûgoya girêdayî bû rojê ve yan jî ya girêdayî bû zanîn û zanyariyên mêvanê me be. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rûke em rabûyîne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Şêx Dawid Cindî endamê Encûmenê Parêzgeha Neynewa. Anehiya Xwedê ev rûke dê babetê me li ser wê çendê bî çinku ev rûke dibîte salek û rojek li ser têperbûna keftina mîsil ku em bêjîn temamî kefte jêr kontrola rêkxirawa tîrorî ya DAIŞ ve. Babetê me ev rûke dê ser wê çendî bît piştî têperbûna salekê û em bêjîn keftina vî bajêrî destê DAIŞ de rewş çawa ye, encûmenê parêzgehê çawa karê xwe diket, encûmenê parêzgehê çawa agehdarî rewşa wî xelkî ye ew ê may, encûmenê parêzgehê çi agehdarî ser wê çendê hene ka dê kengî ev em bêjîn hewa rizgarkirina parêzgeha Mîsil dê hête kirin yan ne. Hejmareka diya pisyarên wekî va me yên amade kirîn dê li mêvanê me yê berêz hêne kirin, hîn hêja û xweştivî jî şêni bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendî bi me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe hebîtin dê gehî te mamostay. Şêx destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû kebû êvara Badînan. Zor spas, spas ji bo qenatê we jî ke çend ronkeyî hebin ser mesela keftina Mûsil, paşeroja Mûsil dê gete çi hedî. Zor spas. Zor spas. Şêx em li pisyara yekî em pîçek bo berî salekê yan bêjîn bo rojeka wekî duhî vegerîne be. Em bêjîn keftina bajêrekî hosayê mezin ku ji bajêrên herî mezin ên Iraqê tête hejmartin Mîsil. Bo çi vedigerîte ve ku cenabê te êk ji endamên encûmenê parêzgehê ye, parêzgeha Neynewa, Mîsil, tu bo çi divegerînî? Spas bi rastî heke em bên behsa a Mûsil bikin û keftina Mûsil ku çawa kefte destê DAIŞ de bi rastî jî ne xilala şêv û rojekê de ma hat û DAIŞ wek qebarek hate duristkirin û hat a Mûsil destgîr kirina lê lazim e em vegerin ser meseleka tarîxî ya ne gelek gelek ji mêj de jî ke em karin hesab bikin salê di noda de. El salê di noda de ke em bên ema ke ji vê tarîxê de ke em dest pê bikin yanî piştî dagirkirina Kuwêtê ji qibelî cêşê Sedam Hisên û piştî wê ke çawa cêşê Sedam Hisên şikest û nîzamê Sedam Hisên li ber û keftinê û û manewiyatê wî gelek dabû, hisarkirina wî ji qîbelî dewletê di ereba û dewletê dinyayê hemî jî. Hema mesela fikrê selefiyan û li Iraqê de rast e kevintir e yani yekem bakem bên û behs bikin çêdibe karibin vegerin sed salê 1930 û berî wê ji de ke wextê hereka Ixwan Muslimîn û Selefiyê dest pê kirî lê bes yekem bên zêdetir nêzîng bikin mesela tarîxê Ke çawa erdîk hate xesib yanî erdîka xesib çêbûyî erdîk hate tehyûekirin el van menatiqê êd sinne ke tê de dijîn heke em bêjin Mûsil êk ji wan e û Enbar û Diyale û ev van menatiqê sinnî bi şeklekî am lê bes em bên tehdîd bikin ew rast e û îtarekî am e êke ke niha em bên behs bikin lê pişt wê em dê hîde hîde êne ser a mesela Mûsil bi xweşî. Mesela ke me behs kir ser 91 û vir de. Li wî wextî de Sedam Hisên weka me gotî hat hesarkirin. Ewî diviya her şiklekî bê teatufa dewletê di ereba, teatufa dewletê di îslamî berû xwe bikişînê. Meselek çêkir wî wextî de hemla îmanî dest pê kir. Her însanekî li hepsê de hebê êke karibe Quranê hefz bike û ji ber bike hukmê wî dê texfîf bê. Bi xeddin nezer heker çend cerîma wî ya mezin bê ya kiçik bê. Ev êk ji wan bû ya di duwê ewî wextî de hereka wehabiyeta bi hedekî neşittir bû, bihêztir bû li nêv mujtemeyê sinî de. Rojane ewî wextî de em li Mûsil bûn, em telebeyê camîê wan bûn, rojane ew zahîra me dît yanî ê ku nîşanê wan diyar dikir ku ev bi ser herekatê îslamiyê muteterrif ve ne wek wehabiya wan. Ewî wextî de bi wehabî hatine hesabkirin ya hatine diyarkirin. Weka riyê dirêj bê simbêl a cilûbergê kurt li ber xwe dikirin. Heseb malûmatê wî wextî de ke ji me zanîn ke muxaberatê Sedam Hisên weka bijin serpiriştiya van evê herekê dikire ku. Karibe heta bi hedekî hem etfa dewletê îslamî wan ber xwe bikişîne ya di duê jî ku karibe ruûs emwal yan bêjin yanî weka hindek mûçe tiştek bi rêya van herekata karibe ji dewletê di wek êke de'ma van herekata dike. Ev êk bû. A di duê ya di jî hatiye kirin Çend cêşît îslamî wî wextî bi navê cêşêt îslamî hatine duristkirin serdema Sedam Husên. Yek ji wan cêş el-Quds bû, ê di cêş Mihemed bû, ê di cêş Cîhadî bû, ew cêş îslamî bû. Yanî ev cû jî wî wextî de hatin tehyuekirin. Yanî hem namek bû ji dinya re retişand û bi taybet ew bû ku weka me tekîd kirî ku karibe teatufa dewletê îslamî û ereba bi xwe bikişîne. Diayetê wî ew bûn ku ala esas wê Quds tehrîr ke vî cêşî cêş el Quds ya nizam wê çi bi serê Îsraîl îne. Ev hemî bûne ew newatê xirkirina efkarêt îslamî ya wî wextî de heta ku em gehiştine qonaxa 2003. 2003 wextê ke hat û operasyona rizgarkirina Iraqê hatiye kirin. Hema her dîsa ew zibatê muxaberat û zibatê mezin li van menatiqeyê serpirişte wî Ceyş el Quds û Ceyş el Îslamî ya Ceyş Muhammed ya nizam kî dikir hema her dîsa ew bûne karibûne yanî hîfazê li ser xwe bikin û çend yê dormandorê xwe jî xwe bigirin. Mûsil eke bên vê ser mesela Mûsil Mûsil êk ji wan parêzgehê di Iraqê bûye ku bi şeklekî bi qewet û mezin dema vî Evî projê Sedam Husên dikir taban û ji ber heke tu bê lê binêrî mêstirîn qiyadatê Hizb el Ba'd şibê weke mêstirîn qiyadatê Supayê Iraqê wek cêşê Iraqê mêstirîn pileyt eskerî el Musil de bûn û pilê Hizb el Ba'd el Musil de bûn yanî ewan jî divêya ke bi çi şeklekî bê yanî hîfazê ser xwe bikin. Ev hemî bûne eger in heta ku mêjûyê xelkê Mûsil yanî mêşkê wan eqliya xelkê Mûsil her car bi ser meselika a îslamî ve bê ya ku bi ser meselika qewmiya erebî ve bê yanî ev hemû eger bûn ku nefsiya însanê Mûsilî hate dagirkirin. Dê heta ku em vê em bibêjin vê qonaxê jî em derbas bikin bi çend sala pişt wê Heta ku bigihine 2006 û ser re li 2006 daxilî Mûsilê bi xwe jî gelek ev herekatê êt selefî ên muteterif diyar bûn. Heke ew hereka a cîhadî bû ya em bijîn Tenzîm el Qaîde dewrê xwe heta bi hedekê bi qewet bir û baş baş belave bûn nêv xelkê de û xelkê Mûsilê bi xwe jî bû hazînika duristî ji istiqbala van Yani evan çekdara yan bijin ya van efkara ji ber lennehu xelfîka wan hebû il vî mewzû'ê de. Heta ku wan bên çend sal jî tê re borîn yani ev efkar hatine teşe rast ev ji canibî canibî di jî tê heye taban mesela mesela fesada îdarî hebû xizmetguzarî nebûna hikûmeta Bexda bi duristî ser mewzû'ê Mûsil nedisekinî û ser menatiqê Sinêmî nesekinîn muqata'a siyasî hatiye kirin. Eşqî belî sunna el iş emeliya siyasî re ev xwe hemû eger bûn ku bigihîne ê ku dê. Heta ku hat û egereke geleke reîsî bi rastî ji tê de hebû ku ev efkar ê selefî zêdetir yanî ebêne teşebbuh kirin ew bû mesela sahatê î'tisam wextê ke gelek siyasetmedarî sunna hat û teşcîa wê emeliyê kir ku mesela sahat el-i'tisam ke we bê bîra Mûsil û Enbar û Diyala û Tikrît û gelek ca jî ew sahatê i'tisamê vekirin. Ew sahatê i'tisamê bi xwe bûn yanî bûne cîhekî ku karibin gelek genca û xorta li xwe bigihîne ê ku di û şiaratinî di gelekî mezin rakin. Va em hatin ya Bexda, nehnu qadimûne ya Bexdad û em dê hukm şkin û isyan medenî çê bikin û ew ewan kir ku ev kar zêdetir bi qewet bibin û hazînika duristî çê bibê ji ku Daiş bê û heger berî Daiş jî wek Tenzîm el Qaîde wan îstiqbal bikin. Heta hat û em bêjin ser 2014 li weka evro bi wek weka vê rojê ya ku berî rojekê bi rojekê hat mesela eke min jin egera ke hatî berçav bûyî ku sebeba reîsî ke Mûsil keftî ew bû înhiyara menzûma emnî. Yanî menzûma emnî ya Iraqî bi şiklekî am heke em bêjin hemî eçîzêt emnî bi taybet cêş beştê menzûma îstixbarî, menzûma muxaberatî, menzûma şurta yanî ev menzûma hemî pêk ve bedaxew ewan nikariye çend rojeke beremberîtiya DAIŞ bikin û înhiyar bû. Tebîetel hal wextê ke ev menzûma emnî ku tirsana eskeriya bi hêz li dest wan de heke em bêjin çekî mutetewir heke em bêjin aliyatê û otombêlêt eskeriyêt gelek mezinêt musafehet dest wan de wextê ke hat û înhiyar bû 100% ev netîca wê bû. Yanî wata em karin bêjin egerê dikeftina Mûsil yanî bi dirêjayê vê tarîxê ew bû li gel êke tişt kevilandî ew bû ke înhiyara menzûma emniya Iraqî çêbûye. Şêx me peywendî hene em dê wergirîn û dê vegerîne ve. Tamam. Kak Rêber êvar baş. Kak Rêber êvar baş. Êvar baş. Ser serê min kerem ke. Spas ji bernameyê te xirata me bana bê berêz ke. Memnûnê te me ser serê min kak Rêber kerem ke bira. Ez wekû pêşmergeyekî şehad bûm roja ketina Mûsil çawa cêşa Iraqê çek dana bo çekdarên DAIŞ û direvîn. Xelkê me yê Kurd û pêşmerge berheviyekan temam kir ku emir bê daxilî Mûsil bî bes lê emir nehat û me beriya çend deqeyekan gulê bo êxbaran gotî lijna ketina Mûsil sê xalên pêşkêşî Serokatiya Herêmê kirî ku bersivê bide. Bi rastî ne cihê xwe de vêt ev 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 pisyar Malîkî kirban pisyar Cêşa Iraqê kirban ne pisyar Serokê Herêmê kirban. Zor zor spas bo cenabê te. Dilîn êvar baş. Dilîn heker fermûy. Alo. Kerem ke Dilîn. Êvar baş. Ser serê min baştir kerem ke. Pisekê xêrat na mêvanê te dikem. Memnûnê te me Dilîn xan kerem ke. Evrûkek kêm xemsariya nahiya Mîsir da me pizareha Şehîd û xîn erê ev eve bû salek ser ser kef na Mîsir de ketî. Ez bi xwe dibêjim ne bes tenê emniyeta Mîsir sebeb bû belkî gelek xelkî jî çimkî wextê me xwe dîtî DAIŞ daxilî Mûsil bûn hemiya wekî tabla rêzan bû xwe dan û piştî midehekî de gelek neçû û baweriya xwe da me û me bariya xwe bextê xwe da yek û du tu pê ve neçût em xwe pirsîrîn pêşmerge Careka dî wekû dibêjin çend pêşmerge dîl kirin û çend kuştin û çend xedire li me kir û evrîke tenyayê ji ketina Mîsil zarar lê bûy. Ez dibêjim li Badînan bûye û pêşmergehê Kurdistanê bû. Pisyara min bû mamosteyê ew erê dibêjin em ne tiya Mûsil erê ev e pêşmerge sal e ne tenya em neka wisa êtirajî têken yan jî ketina Mûsil tenya ya têkirî bû silayê wan kesa ve dawî kesî bû DAIŞê pêlin û tenê merema we ev bû. Kurda pîşe ne tenê ketina wan wan Mûsil neviya belkî wana Kurdistan viya spas bû. Memnûnî te me zor zor supas bû te. Mamosta kak Rêber behsê wê çend ketin bêjtê lijna keftina Mîsel rabûye bi duristkirina em bêjîn projeyê xwe û sê xal dane serokê herêma Kurdistanê ku wê bo yekê ku li ser biçin yan em bêjîn dîvçûnê bo bikin Ku egerê dikeftina mîsel ev her sê xale ne. Baş e, pisyar vêrê xwe em bijîn dixuliqînî tu dibêjîtin. Erê ma dê wextê lijna keftina mîsel rabîtin em bijîn çêkirina egerên keftina mîsel baş e dê van egera pêşkêşî kê ket? Dê pêşkêşî Nûrîl Malikî yê wî wextî ket yê serokê hikûmetê, dê pêşkêşî Heyder Ebadî ket ê vê gavê serokê hikûmetê yan dê pêşkêşî serokê herêmê ket ku belku Elaqeta wî hind bi Mîsil û keftina Mîsil ve îne çinku jêrdesthelata Herêma Kurdistanê ya rastewxwe nebûye heqîqet ku bêjî em bêjîn eve bajêrekê kurdî ye sedê ji sedê û hikûmeta Herêma Kurdistanê vî bajêr rêve be parêzgehê me parêzgerê me ye û heta dîmayê hemî tiştê me em yanî ser çi binema dê ev rûke em bêjîn xal bû serokê herêmê meselen hêne diyar kin yan em bêjîn çend rast e çend hay lê heye çinku belku her Em bêjîn dîrî rastiyê jî bîtin hewal. Belê, bi rastî ew lijnek hate teşkîlkirin li Perlemanê Iraqê. Zêdetir ji 21 perlemantarî Iraqê bû û em jî wek Encûmenê Parêzgeha Neynewa me bi xwe me beşdarî li vê. Li vê licnê kir wek îfadat yanî ku em hazir bûn wek her endamek ji endamê encûman me çoye raya xwe li ser keftina Mûsil bi eşkere me gote û wek wek endam jî wek kutlê siyasî jî hemî me beşdar kir heta ku reîsê encûman li gel cîgirê wî û hemî endam jî hazir bûne vî mewdûî de û 21 endam Perleman li ser vê licnê disekine. Rast e evê ber evê licnê heta bi hedekî ji etrafa hemî yanî gudarî etrafa hemî kiriye wek encûmenê Mûsil bê ê Neynewe bê ya ku endamê perlemanê di ser lîsta Mûsil çoyîne wê derê ya ku qiyadatê di eskerî ben her însanekî peywendîdar bê li vî mewdûî de ewan raya hemiya girte ne rayî ji wan înema îfadatê di wan girtine ya yanî raya wan li ser vî mewdûî û hindek pirsiyarî wan ê muheded hebûne. Wextê ku ev licne bigête kotaya şolê xwe de tekîd 100% dê raportek ête rakirin ew raporte jî dê ji te rîaseta perleman lêno ev licne girêdayî ye taybet perlemanê Iraqê ve. El wî wextî de perlemanê Iraqê Bêguman cîhatê peywendîdar ka kîne li ser vî mewdûî, li ser vî babetî dê 100% dê aristey wa ewan cîhatê kin. Mesela a ku wan xala yanî aristey cenabê Seroka Herêma Kurdistanê bikin heka hat û aristey wî jî kirin bi rastî jî Herêma Kurdistanê berpirsyar nîne li vî evî mewdûî de. Bêguman yanî li rûyê qanûnî ve ne mumkin e ku Herêma Kurdistanê bê kar bê muhaseba Xelkekî bike tawanbar jî be ku îthbat jî be wek qiyadatê eskerî li wî wextî de heger qiyadet emeliyat neynewe be heger heger qaîdê firqa banê elwiyeyê fewca efwaca jî bin yanî çu desthilata Herêma Kurdistanê ser wan însanan ne lê ew girêdayî bûne ya Wizareta Dîfaa Iraqê ve ya Wizareta Daxiliya Iraqê ve yanî ev tiştek dibe aîdî wê derê. Lê bes bêguman helbet her tiştekî bête seranserî Iraqê bête kirin. Ez di wê qenaetê de me heker hikûmeta Bexda wek îstîşarê ya we heker îstînasê bi raya Herêma Kurdistanê bike û serokatiya Herêma Kurdistanê bike bêguman dê bitir gihên netîceka baştir û taybet yanî Mûsil Wek li ser êk sinûrê li gel Herêma Kurdistanê, bêguman heger raya Herêma Kurdistanê bête wergirtin dê baştir be. Zor can e. Dilîn behsê wê çendî ke dibêjtin xelkê bajêrê Mîsil yê parêzgeha Mîsilê bi giştî bi hatina DAIŞ keyfxweş bûyne û destqutan bû kirîne. Baş e pa evên sinûr bezandîn û hatîn bûyne aware Ew kî ne heger evên xelik hebûn dest bi quta bin? Yan em bêjîn her roj pirsiyarê me bû evên dest bi qutayn û mayn tu bêjî ew DAIŞ in, layengirên DAIŞ in yan jî em bêjîn bawer nekiriye dê hosa bîtin û keftîne di korkekê de û maynekê de neşên xwe jê xilas kin. Zanî li ser vî vî babetê yeketibeyê lê binêrî yanî Mûsil yani bijîn Neynewa bi şeklekî giştî yanî jimareka gelek e yanî amareka mezin tê heye zêdetir 3 milyon û 400 hezar însan yanî wek amara Mûsil e. Bajarê Mûsil bi xwe yanî nêzînga zêdetir ji 8 milyon û 400 500 zêdetir jî li bajarê Mûsil bi xwe de hebûa. Mesela ku bêjin wextê ke DAIŞ hatî ez bêjim me behs kir li pêşiya destpêka heleqê jî de yanî xelkê Mûsil çawa ne manayê ku xelkê Mûsil him mibqan yanî DAIŞî qane û ne gelekê hatîn yanî hekerem gelekê ne manayê ewa ku xelkê Mûsil bi DAIŞ nê qane jî. Em nikarin bêjin 100% xelkê Mûsil hem li gel DAIŞ bû em nikarin bêjin na jî û Çinku berî hingî em bêjin cihê xwe yê kirî yanî ku hindek jê razî bin. Erê nîşan hene yanî êke dest çepke jê re kutayîn wê istiqbal yanî pêşwaziya wan kirî bi gula û nizam ço diyar e DAIŞ e û mere min wan jî hebû. Û maye li wê û gel e. Û maye li wê derê. Û em ji bîr nekin gelek însan hene li Mûsil jî demane heta roja evro jî li gel DAIŞ jî nînne. Ya ku derfet nedîte derkevê, ya ku bêhneyeke derkevê jî nikarê ku li Herêma Kurdistanê yeke li hindek cî dî jî wek aware bimîne. Yanî çê dibe ew însanek li gor fikrê DAIŞ lê fikrê DAIŞ diyar bû. Ya dibêje her însanekî bisulman bê li ser milkê xwe bimîne, ser mala xwe bimîne û nizam çû ne dijî me bê. Tu mişkila me li gel bisulmanan nîne. Ew însanê ke bibêne li xanê xwe de bimîne. Yanî li gel DAIŞ jî nîne. Lê bes DAIŞ jî naçe wê te'deya mezin lê nake. Serê wî jê nake, destê wî nabirê nizam çi. Li gor yanî telîmatê DAIŞ bi rê ve biçe ne mana wê ku ew DAIŞ e. Mewdû yanî ne ew herêkî ke li Mûsil demayî sedî sedî li gel DAIŞ e ne û ne em nikarin bijîn lehengerê wan jî. Lê bes DAIŞ jî eger xelkê Mûsil li Mûsil demayî gele heger li gel DAIŞ nebanê û heger DAIŞ newbanê DAIŞ bi xwe jî ne mumkin bû ku DAIŞ wiha bi hêz bibe û ne mumkin bû ku DAIŞ vê xerabiya wiha mezin bike. Bes ne şert e mamosta em bijîn wextek bêtin îstîfade li vî xelkî jî bête kirin ev xelkê maye di nava bajêrê Mîsil de em bijîn neyna bi giştî. Çunku gelek cara ye hey meselen hindek kar bi wî xelkî têne kirin ku hêza beramber lawaz biket. Nimûne wextek hebû em bijîn berî çend heyva hindek grûb di nava bajêrê Mîsil de derkeftin ku şevê yan hindek wexta derkeftin Hindek serkirdeyên DAIŞ dikuştin, hindek DAIŞ li kolanê dikuştin. Yanî gelek cara heta wekû vîdyo jî ez bijim li torên civakî yên înternetê belav dibû. Yanî ne şert e car bêtin heqîqet îstîfade jî li va kesa bête kirin. Tekîd yanî bê guman e yanî ew kesanê ke mayîn bi kontrolê DAIŞ de heger ew însan xwe bibînin însanî wetenî ne, însanî dûrî fikrê DAIŞ in, Yanî banga me ji wan re ew e ku her yekî ji wan karibe hewlika cidî bike ke çi zererê bigihîne te DAIŞ, heger bi destê xwe bê, heger bi nivîsanekê bê, heger diayekê beth bike, heger bi çi rêgayê bê ku karibe em bijin cebha daxilî ji DAIŞ re zeîf bike, li dîtina min de ew e ku weke ke çawa pêşmerge beremberî te DAIŞ dike bi tivinga xwe li senger de ke çawa Yanî ev qehreman û hêza parastina Şingal û her hevalekî ke tê şer dike û wek YPG û weka Heşdi Şe'bî her însanekî bi dilsoziyê ku tê û şerê DAIŞ dike ez bawer im her yekî karibe li daxilî cebha DAIŞ de evî şolî bike ne kêmî van însanê ke li sengera de jî. Zor can e. Mamosta zerarmendê serekî yê ku zerar bûye bi keftina Mîsil, xelkê Mîsil e yan jî em bêjîn devera Badînan e çimku sinûr e digel em bêjîn bajêrê Mîsil taybet parêzgeha Dihukê ku sinûrekê mezin heye digel parêzgeha Neynewa kî zerarmendê serekî bûye? Bi rastî mesela zerarê ke ku em bên behs bikin 100% xelkê Mûsil ê ku Ê mayî jî wê aware çi bûyî 100% zerar zerareke gelek gelek mezin e li ser wan e. Lê bes heke em ji ber yanî ewan malê xwe hêla, halê xwe hêla, her tiştekî xwe nehêlan û heger em bên behsa zerarê bikin bi rastî zerar jî ne wek êk êk mistewayê zerar li xelkê hemî nebûye. Wata ke bên lê binêrî yanî xelkê Mûsil Êke ji Mûsil derkevtîn gelka ji wan hatin li destpêka wê de. Berî DAIŞ bêtin ku bîştin me kontrol kir çend rojeka gelek xelk hatin. Gelek derkevtin. Siyarê xwe anîn, malê xwe anîn, her tiştê wan heyîn malê xwe teqrîben xalî kirin û her yek li pîkemê xwe kir û derbas bûn û hatine alî Kurdistanê de. Lê bes heke tu bêyî mesela zerarê rast e û zerara li wan hatiye kirin ev bû salika wan dervey mala xwe ne, nexweşî li çadira de ya li muxeyemekî de ya Ku ew xedematê jê re hatine teqdîmkirin berî niha ew xedemat îhtîmal negehişt benê. Lê bes zerar were ke lê binê re ke çawa li ser xelkê seranserî xelkê Neynewa Mûsil hemî bajar û qeza û nahiyet ê wê derê ê Neynewa hatine kirin. Em bêjin Êzidî, Şebak, Mesîhî, Bisulman, ji Bisulmana jî em bêjin Sinne û Şîa. Were ke li zerara van binê re bi êk mistewayê zerar li van nebûye. Yani êk jê zerareka mezin lê bûye, ê di kêmtir, ê di kêmtir, ê di kirtir bilindtir. Bêguman e yani zerara hatiye kirin li ser Êzidiya. Li ser xelkê Neynewa bi şeklekî em zerar hate kirin a ê hetê ke mayîn jî yani niha li bi kontrolê DAIŞ jî de 100% zerar li ser wan heye ji çi? Medresê di wan nemane, telîma alî yani camîat nemane ev bi xwe zerarek e. Mesela xedemat nemane bi seda însan li wê derê li Mûsil de niha ê dimirê ji bê textorî ji bê îlacî ev bi xwe zerarek e. Zerareka nefsî em ji bîr nekin her car ezrarê madî û ezrarê nefsî jî lazim e ezrarê nefsî teqrîba qa ezrarê madî yanî bêne hesabkirin. Lê bes ezrara hera mezin û karîthî û a ku yanî mentiq û eqil jî teqebûl neke ew zerara bi serê êzidiya de hatiye kirin. Êzdî yanî em hemî zan ew mukewinê ê ku dînê wê îxtîlaf e ji edyanê dî hemî ke fermana hatiye kirin yanî û hemla Daişa bi ser Mûsil de ez bawerim qab serê Êzdiya de lê no ez bawerim hekim behsa evî mewdûê bi dirêjayî jî nekin hate fêhm kirin lê no ji sê heşt were heta roja evro yanî çi qenatî televîzyonî nemaye heke bi dirêjayî behsa mewdû nekirî û heke munezematê alemî û dinyayê jî Hemî li ser vî mewdûê êzidiyaka nesekinî bê lê bes dî dema de ewa ku her car tekîd lê bête kirin û her car bête diyarkirin ku ev tişt nehête ji bîr kirin. Hecmê herê mêztir û zerara hera mêztir ew bû bi serê êzidiya de jî hat ji ber êzidî êzidî bûne ne ji ber egerekî dijî. Şêx me peywendî hene bila em wergirîn. Kak Azad êvar baş. Êvara baş kak Bulbul. Ser serê min, ser çavên kak Azad. Kerem ke bira. Spas. Xelatna mêvanê berê jî dike. Memnûnê te me. Kerem ke. Zor spas. Diyar e mêvanê berê tamaşe tinda xalên girîng kir. Yanî em ji bîr nekin eqliyeta destkiriya DAIŞ întacê eqliyeta teasuba siyasî ya Malîkî bû. Ev e xalek. Ku ez dibînim heta vê gavê Malîkî li pişt perdê Çawa bijî sika siyasî ya Ebadî rê ve dibe lê ew şofêr nîne. Xaleka dî jî mêvanê berêz amaje pindê vekir ku birayên me yên Kurdî nêzîdî tûşî wî karesatê bûn. Bila teecubê pê ve neyêt ku em li welatekê de dijîn nav navê demokrasî ye. Berî niha jî berî ew karesata ber birayên Kurdî nêzîdî bikeve li 2006ê Li ser mezhebên Şîe û Sunne û li ser hewiya ku ev Eliyê Umer e, hatine kuştin, hatine serbirîn. Ev e eqliyeta siyasî ye li Iraqê. Min piya girêdem xalê siyê ve ku Emrîka piştî 2003 şikistînaye ku bunya tehtiya me'newiya Iraqê çêbike. Çunkî eger em berê xwe bideyne nihaya Iraqê, hemî gelê Iraqê gazinde sulta siyasî dike. Silka qezayê yê filîc bûy. Eger em berê xwe bideyne silka xandinê jî çi wezareta xandina bilind û perwerde ve nemaye. Tu hizir bike bo dahatî di çi cîlek peyda bi di nav vê rewşa seqaya şer û şûr de di çawa va genca deselatê girine. Ji ber hindê ez nabînim ku Iraq bi rastî bi vê eqliyeta niha Bi vê rewşa niha ku were rojek rêkeftinek dê hête kirin, bira hemî li dinyayê qanûn û destûr tanzîmên siyasetê diket. Yanî bi dax ve ev e cinûb û navrastê êk dê di navê dînî axivit em dibînîn çi new'ê fesadê û çi new'ê komkujiyê tête kirin. Ev e dîn çûlayekî. Ê baş e ne îltîzam qanûnê ve tête kirin ne ji ber hindê ve ev e hemî girêdayê bi eqliyeta siyasî ve ku her kes bi rengekî diaxivit. Nûrî Malîkî kutleke bû bi navê dewleta qanûnê. Ew ê dewleta ew ê bi navê qanûn bêqîmet kir bû Nûrî Malîkî bû. Hemî gelê Iraqê dizan. Vêca pêdivî nake. Zor spas. Zor zor spas bo cenabê te. Kî gel me bû? Dilû gel me bû. Dilû êvar baş. Elo êvar baş. Ser çavên min kerem ke. Hûn ê baş in ez bi xêr hatine mêvanê we dikim biraya delal. Zor zor spas. Bes me divêt ew yê di destê DAIŞ'a de me divêt wan rizgar kin û me divêt çekê meş bila qîmetê xwe bit yan û mafê me bila hebit heke me tiştekî dî nevêt. Belê. Memnûnî te me zor zor supas. Estê DAIŞ belê. Kak Azad behsê wê çendî lê diketin bêjîtin teatufa Malikî bûye întacê hebûna DAIŞ. Ez vêrê pisyarê bi xêr şêwe bi cenabê te bikim. Kî berpirsê serekî ye dikeftina DAIŞ? Kesa bû min bêje. Yanî em behsê layenê filan hizbî û layenê filan em bêjîn hêzek teşkîl kirî û heta dîmayê. Kî berpirsê serekî ye dikeftina DAIŞ de? Dibêjin Nûrî Malikî, rexekî dibêjin parêzgehê parêzgerê Mîsil e. Yanî boçûnê em bêjîn hemî cara li Iraqê hosa ye rastî. Yanî boçûn dê gelek bin û dîmayê bikir nahête destgîrkirin, nahête aşkirakirin bo xelkekê. Her bo hindê ye ku bête berzekirin dîmayê nav tibla de û nav desta de bête berzekirin û xelas. Ew ê zararmend jî bûy û bila ew bi xwe betin ka wekî em kurdî bijîn ser qalibê befrê binivîsîtin. Mesela ku tu bêjî ibnî nav û nîşan tu bêjî filan berpirsyar e li keftina Mûsil de û hatina DAIŞ bi rastî. Kesek nikarî vî tiştî bêjî. Boçî Nûrî Malikî serokê hikûmeta wî demî bûye Iraqê yanî ecêbe Nûrî Malikî nizanîtin yan em bêjîn çinku ew her wesa nebe serokê hikûmetê bû hemî hêzê çekdarêt Iraqî jî her bin destê wî bûn yanî ecêbe ew nizanît eve hêzeka herekîtin eve hindek mirov yê sîlahî kom ken yê tên berev sinûrêt bajarekî ve ecêbe nizanît yanî. Takîd yanî Nûrî Malikî gor postê li dest wî de wek Qaîd el Am Quwat el Muselleha û mesela menzûma îstixbarî û muxaberatî û hemî li destê wî de 100% ew dê bête berpirsiyarê ê reqem êk li vî mewdû'ê bes heta bi çi hedî îdana wî bête kirin ya îdana wî neyête kirin ev li ser lîcanê tehqîqî dimîne li ser meselê di mihakema dimîne li ser meselê ku çawa dikarî bî îthbatikê teqdîm bikî bê enew destê wî di vî mewdû'î de heye an na. Me mewdû mesela şikestinê şikestina her cebhika eskerî bi tekîd yanî esbabê xwe hene bes mesela ku tu nikarî 100% tehdîd bikî baş e. Neke mesela ne hîç peywendîkî me bi Malikî re heye ya ku tehalufekî siyasî ya hîç hîç eleqe nîne bes wek tehlîlika siyasî ke tu bidiya mewqif ne mana wê ew e heta ku îthbatê 100% neben Li gor mehkema û lîcana ku dikaribî îdana Malikî bikî. Ji ber yanî ew hêzên eskeriyê hatine şikestin kî nabêje qiyadatê di wan hêza bi xwe xiyanet kire. Kî nabêje peywendiyê wan bi DAIŞ re hebûne. Baş e Sedam Hisên jî keft û cêşê herê mêztir li menteqa Şerqul Ewsat de li wextê wî de destê Sedam Hisên bû. Bes Sedam Hisên hate girtin û me hemiya dît çilê hat. Hate girtin û em li wê baweriyê din, li wê qenaetê jî din û ew jî omîda me ye ku her însanekî destê wan li vî mewzûî de hebe û îthbateke di ser rojekê çêbibe, ew mesîra wan bê mesîra Sedam Hisên û pîstir jî lê bê lê bête kirin. Û bi rastî jî em wek yanî wek nûnerê xelkê ê Mûsil û Neynewa em her car em tekîd dikin wek encûmenê parêzgeh jî me dehê cara jî hate tekîdkirin li ser mewdûa muhakema her însanekî ke destê wî li vî mewdûê de hebe û pêşê ji de me me behs kir me gotî em endamê encûmenê parêzgeha Neynewa me hemiya çûya îfadatên xwe jî dane her êkê ku em zanibin çi kêmasî li alê wî hebûye. Ya ku ew bûye sebeba fitnê li daxilî Mûsil de, ya ku wî rê vekire ji van mesaîlê taîfî re, yanî ev behs hemî bi dirêjayî hate kirin û bi îthbat li Perlemanê Iraqê jî. Zor can. Mamosta, kî nabêjîtin Encûmenê Parêzgeha Mîsil yan parêzgerî bi xwe dest di hatina DAIŞ de hebît? Gelek cara dibêjine kabrayekî tawanbar e, meselen were sîn bixwe, Dê keyfa wî hê dibijîtin baş e ez hatime azad kirin. Ev e gotina xelkî ez dê bo te bijim. Hewe yan tu çend barê de ye encûmenê parêzgeha mîsil ku tu bi xwe êkiş endamên encûmenî, çend barê de ye parêzgerî bi xwe ku dest yan em bijîn harîkar be yan em bijîn her çi nebî sistî kiriye hema hatî berevanî nekiriye zî em bijîn hêla û hatiye. Tu dibînî ku hindek tawan bo hewe jî têt Yan hîç şêweyekê tawan bo hewe nahêtin, çinku eve bajêrek bû, destê sunna de bû, parêzger sunne bû, heta dîmayê lewma eve bi serê hewe xwend. Serê parêzgeha Neynewa xwend. Bi rastî jî ez bawer im her însanekî ji me heger ne nûnerê xelkê jî bê, heger şêx eşîrek jî bê, heger muwezifek jî bê û heger her însanekî besît jî bê li Mûsil de û li seranserî Neynewa jî de, El mefrûd em hemû mesûliyetê ji xwe re bibin. Bên erdê me çû, şerefa me çû, erdê me çû, her tiştek li destê me de nema. Baş e sebeb kî bûa? Sebeb xelk hemû bûa, sebeb em hemû bûne bes berpirsyariya êkî ji êkî pitir bûa. Em wek encûman heger em bên behs bikin wek encûmanê ê parêzgê. Mesela ku em bêjin hîç Yanî gunehek li alê me nebûwa û bi qenaeta min wek şexs, wek Dawid Cindî li dîtina min de xelat im wextê ez vî tiştî bêjim. Leno li mefrûd em cuzekî ji tehemuliya mesûliyeta vî mewzûî bikin. Çimku hîn wekû parlemanê di wê wî bajarî ne. Belê belê. Reqabî bûne. Lê bes ka em bên behs bikin selahiyatê di me çi bûne û çi desthilatê me li Mûsil de hebûa. Em wek encûmenek, encûmenekî teşrî'î ye û li gor selahiyatê perlemanê Iraqî û destûrê Iraqî ke daye me, bes mucerred reqabe ye. Reqabe li ser dewaîrê dewletê. Yanî hikûmeta tenfîzî, hikûmeta mehellî a tenfîzî li Mûsil de ka çi bike çi neke em berpirsyar ne ji reqaba wê. Em bên Her bên û hatina DAIŞ û keftina Mûsil. Sebeb dewairêd medenî bûn ya êd eskerî bûn? Bêguman eskerî bûna. Baş e, li gor selahiyatê destûr û perlemanê Iraqê dayne me. Çi sulta me li ser muesesa eskerî hebû? Hîç hîç sultika encûmen li ser muesesa eskerî nîne. Hindek muesesat hene wek yanî mehakima, wek dewairê tabi'ê Wezaret el-Edl hîç sulta me li ser nîne. Ser camiata, Wezaret el-Te'lîm el-Alî hîç selahiyat û sulta me li ser nîne wek encûmen. Muesesa eskerî ya îstixbarî ne. Hîç sulta me li ser wan nebûye ku nikariben qetaata biguhêrin yan qetaata ji vir bibe nevê derê ya qiyadet emeliyat em muwafiqê ser nekin filan bê ya ku em em li filan qayîdê firqê em lê guman in ya zanyariyê me li ser hene em biguhêrin ya em qebûl nekin ku ew di wê derê de bimîne hîç selahiyetî me li vî mewdûî de nebû lê ew qiyadet yanî her qetaatê eskerî hemî Li gor pile û teselsulatê eskerî girêdayîne heta ku bê cihê re'sil herem weke gotî qiyadet emeliyat, qiyadet emeliyat girêdayî ê ku ser ew li gel Qaid el-Am Quwatil Muselleha. Li vê derê de rast e ya ku em tiştek nehête vêşartin mucerred şurta el-mehelliye, şurteyê mehellî girêdayî me bûne. Sulta me li ser şurteyê mehellî hebû. Bi rastî jî şurteyê mehellî çi dewrê xwe nebir. Çi dewrî xwe li keftina Mûsil de yanî ew dewrê ê ke bi qewet ê ke li mefrûd bergirîka duristî yanî ji qibelê şurteyê mehelî hatibaye kirin ew bergirî jî nehate kirin. Lê bes li gor yanî îtadê li dest wan de û sîlahê li dest wan de dîsa ê ke şer kirî heta bi hedekî yanî û çendikî mayîn jî dîsa her şurteyê mehelî bûne. Bimana em wek encûmen li mefrûd be zûtir em kariben yanî hikûmeta merkezî welew çend mihawelatê me hebûn ke em kariben qiyadata bixeyirînin me çend mihawelat kirin çend hawar hate kirin lê bes bedaxewa nehate kirin. Mesela parêzge mesela muhafizê Mûsil heta bi çi hedî destê wî li vî mewdûî de hebe Mihafizê Mûsil hate îqalekirin û lijneke geleke mezin li ser hate çêkirin û heta gihişte Perlemanê Iraqê. Perlemanê Iraqê bi dengekî gelekî bilind li ser teswît kir ku îqale kir. Yanî sistîka geleke mezin ji qibelî mihafiz hebû. Em nikarin bêjin lên çunku me dokûmentek nîne li ser vî mewdûî û îthbateke yanî qati nîne li ser mesela Seyd Ethîl Nicêfî. Em bêjin ku destê wî li gel DAIŞ bû. Rast e propagandek tête kirin yanî ji vî layî ji vî layî yek ê ne li gel Ethîlê Nicêfî bê dibêje Ethîlê Nicêfî li gel DAIŞ bû. Ê li gel Ethîlê Nicêfî bê ya ku mesalihê wî li gel Ethîlê Nicêfî hebe ê bêjin na ne li gel DAIŞ bû. Çi îthbatat heta nehe ku cîhetika resmî nikariye ku cîhetê yanî îthbatatê resmî teqdîm bike û em bi xwe wek wek kutla Yekitî Neştimanî Kurdistan li encûmen de eslen em opozîsyon bûn yani muareze bûn em muareze bûn bi ziddî Ethîlê Nicêfî û bi ziddî hikûmeta tenfîdîya Mûsil jî eslen lê em muareze bûn li encûmen de. Bimana hiç peywendî û elaqatê me li gel Ethîlê Nicêfî jî nebû. Lê bes bêguman Ethîlê Nicêfî heta bi hedekî sist bû li şixulê xwe de û heta bi hedekî îhmalî hebû. Zor can. Mamosta hîn wekû encûmenê parêzgehê hîn vê gavê kombûnê xwe dikin nakin hewe çend agehdarî ser ê ku du heye hewe wekû encûmen heman dem de çend agehdarî ser wî xelkî heye ew ê mayne li wêrê. Belê wek encûmen û kombûnê me taben kombûnê me berdewam in. Kombûnê me ji gor qanûnê û gor destûrê Iraqê û gor nîzam daxiliyê encûmenê bi xwe lazim e li sinûrê parêzgeha Neynewê de bê. Miqerrê me yê bedîl heye li nahiya Elqûşe. Her kombûnên me yê teyîn serekî ye ku wek celesatê resmî ê ku tê de em biryarê bistînin. Li sinûrê parêzgeha Neynewa de ye, li Elqûşê. Bêguman agahdarê me gelek jî hene li ser xelkê me. Ê mayê ke wek aware jî bê weke ê ke li bi kontrolê DAIŞ de mayî. 100% ê ke hatî vê derê peywendiyê me zêdetir ne bi wan re ê ku li kampa de mayîn lê no çend lîcanî texesusî hatine danîn lîcanê mutabaa şolê aware. Ya ka te bi çi heddî xedemat digihîne wan, nagihîne wan, li her rûyekî heyî sihî, te'lîmî wa çend lican hatine çêkirin û dirustkirin li ser mitabea. Ya xelkê êkemayî li bi kontrola DAIŞ jî de bi rastî peywendî tête kirin heke bi rêya eşxasa bê wek endamê encûmen bi çend xelkê wê dêrê re bê yani ku bes mucerred yani pirsyara ehwalê wan bête kirin ya di jî bi şeklê resmî jî heta niha muwezifê li wê derê de mayîn rawatib û wan jî ji qibelî hikûmeta merkezî wê digihîne wê derê. Belê. Mamosta hîn kombûnê di encûmenî dikin. Ekîd di kombûnê de biryar têne dan. Wana wisa ev biryar. Ew ne şert e yanî her kombûn biryarê Ne şert e. Bes wextê berdewam bît ev e saleke ekîd we kombûnê di xwe dikirîn hindek biryarê hatine derketin. Biryarê te we têne cêbicêkirin yan ne? Bi rastî Heke em bên ser vî babetî yanî heta niha biryarê encûmen heta bi hedekî cîbecî nebûne. Êk ji wan sebebê ka yanî biryarê encûmen jî bi şiklekî duristî cîbecî nedibûn yanî her dîsa hikûmeta mehelî bû. Yanî ew bi xwe heta bi hedekî ne miteawin bû li cîbecîkirina biryarê encûmen. Yanî hîn tu nabînî vê gavê hewe şer'iyeta xwe nemaye. Encûmenî şer'iyeta xwe nemaye. Heker hîn li nava parêzgeha Mîsil de ban heker biryar hewe daba û nehatba cêbicêkirin tu bêjî her helwîstê hosa ba her bêdin salekê tu biryara bidey encûmen rûytexarê û kombûna bike tu heke ev ê celsê nebît celsa dî ya dî nebît ya dî. Yanî salekê biryar bêne dan û hikûmeta Bexda Va biryara cêbicê neke. Tu bêjî heker hîn maba ne di nava bajêrê Mîsil jî de her ev dest û dare ba û teman dem de tu dibînî hîn şer'iyeta xwe maye vî encûmenî yan jî şer'iyet nemaye ber hindê hikûmeta Iraqî vî çawî vî çavî temaşayê hewe diketin û biryara cêbicê naket. Mesela şer'iyetê şer'iyet maye û wê mînê jî lên şer'iyet şer'iyeta xelkê ku baweriya xwe daye vî encûmenî. Bes xelk nema mamosta. Xelk maye. Xelk heker sinûrê sinûrê parêzgeha Neynewa ke dibê niha 16 wehdît îdarî rizgar kirîne. Mexmûr bigire, nahiya Qeraç bigire, were ser Şêxan, were Elqûş, were te dibiçiye beşek Şingal hat rizgar kirin. Zumara, Rebîeya yani ev yani nîviş nîviş em karin bêjin nîviş ji mihafıza Mûsil hatiye rizgar kirin. و بشكل طبيعي دوائر ومجالس محلي الفان اقضيه ونواعي مش كده ويشغلوا خو بردوام كان فيوندي مال قالوا هنا دوائر دولة بدلت موجودة مسألة شرعيتين شرعيات مش خلقي قرته وشرعيات مدمينة حتى كو دورة انتخابي خلاص نبي لێ بەسە گەم بێژن بریارک ژ ئەنجومەن دەرکەفت و نەهاتە جیبەجی کرن مەعناوێ ئەوە کو شەرعیەت نەمایە نا مەعناوێ ئەوە کو عەقلیەتا سیاسەتا عراقێ بەداخوە کەم بێژن سەر ئەساسکی تێتە داین سەر ئەساسکی تائیفی و کوتلە و نزام ئەڤلایە و ئەولایە دی مشکلە ئەوە کو یانی سەبەب چیە کو عراق مکەفتە ڤی مستەنقعی خونێ دا سەبەب چیە کو ئەڤ ملەتێ عراقی م دەربەدەر بویە ئەڤ مەلیۆنا ئینسان عراقی نها ji dervey sinûrê Iraqê jiyana xwe diborîne û jiyaneke perîşan û rizîn. Sebeb ew e ku siyasetmedarê di Bexdayê bi eqliyeta bi eqliyeteke xirab yanî li vî miletî dinêrin û li van tewecuhatê siyasî dinêrin. Sebeb çev e? Mamosta bes tête gotin jî ku heker dema biryar tête dane di nava vî encûmenî de heker di berjewendiya hizbekê de nebît em navê kesê nabêjîn. Heker di berjewendiya hizbekê de nebîtin bi hîç şêweyekê ev biryare nahête dan û tewafiq li ser nahête kirin. Lê heker di biryara hizbekê de bîtin dê dengdan li ser hête kirin û dê hête bilindkirin. Bes bijî çinku di biryara hizbê de ye lewa hikûmeta Iraqê jî em bêjîn vê biryarê cêbicî naket eva encûmen derdixît. Merem pê ewel vêrê pisyar çi ye dibêjîtin encûmen encûmenê hizbî ye. Ne encûmenê xelkê bajêrê Mîsil e. Tewa em bijîn hizir bo wê çendê nayête kirin ku ev layenê siyasî yê Herêma Kurdistanê de, layenê dî tê de, layenê dî Iraqî de û heta dîmayê tenê tak rewane êk hizb xwe dibînîtin û biryara salihê wê de bî dihête cêbicêkirin ya ne piştguh ve havêtiye. Lewa hikûmeta Iraqê jî vî şêweyî serederiyê dike. Û dîmayê xelk jî em bêjin xelk kevte em bêjin arîşê de her eve patka xelkî raşkest. Rast e. Bes bi rastî mesele teamula hikûmeta Bexda li gel baş e hikûmeta Bexda çi teamulê li gel Enbar jî nake, li gel Diyala jî nake. Her dîsa bêjin êk hizbika mueyen heye seyterê li ser encûmenê dike. Ev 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 axiftin axiftina şer'e û heta bi hedekî ku însanê bivê vê yanî evî tiştî derê xwe hat bijî na yanî ne heta vî hedî ye. Ez ez endamê encûmen im û ez kutla Yekîtî Niştimanî Kurdistan im û ez muareze me li ser hikûmeta mehellî û li ser gelek biryarê dike der jî dikevin. Bes ne vê vî üslûbêka yanî axiftin tê de gotin yanî ke mesele heke encûmenê hizbikî be heger encûmenê hizbê bin hem îstîqala xwe kirbayê. Rastî jî yanî em ne li ba yekî di dewamê dikin û em ne em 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 mumethilêt xelkê ne. Xelteya ku em bibên em dê wê xelteyê em dê eşkere kirin ser ser mîdya û ser yanî em em dê reklamê jî rekin. Ev yek. A dî mesela ku tu bêjî ev saleke hat û biryarek nehate cêbicîkirin. Nehate cêbicîkirin bi hindek biryar hate cêbicîkirin û ew. Bes mişkile her mişkile sereke ya me li Bexdayê de ye. Baş e, tiştekî gelek besît yanî 5 milyar hatine texsîskirin iş awara re. Baş e, ew awara ne bi ser filan hizbê de ne ya layengerê filan hizbî ne. Baş e fesada li wê derê heye û erqela li Bexdayê heye. Ew nahêle ku ev pere bigihite a ber destê hikûmeta mehellî a Mûsil jî. Ya ku nahêlin encûmen jî bibête wek ciheka reqabî li vî babetî de. Mesela rast e yanî yanî em dizanin her encûmenekî li dinyayê jî de bê. Baş em wek Kurd çi rehet yani ma ma yani em Kurdê Iraqê û Kurdistanê li vê derê de me hemiya reklama HDP'ê dikir ku bes em kar yanî omîda me hema ew bû ku HDP bi ser keve û eteba deh sedî biborîne ya ku dengekî xelkê me li wê derê de hebe û heger neba ew Erdogan û yanî ew perleman him kevbe dest her du bi dilê xwe kiribay. Bimana her encûmenekê heyî ke hizbik bê û behra bi tirişma qaeda biba 100% ew dê bitir desthilat li destê wê de hebe û dê gor siyaset û felsefa fikrê xwe û hizba xwe heta bi hedekî dê bernameca bi rê ve bibe. Bes ne mana wê ew e ku her layanekî dê hebe bête tehmîşkirin û ku dewrê xwe nebe. Belê. Mamosta bi kurtî wextê me gelekî berev dîmayekî ve çîtin. Keftina parêzgeha em bêjîn Enbar. Dê çend kar têkirina xwe li wê çendî ket ku parêzgeha mîsil zî bi zî nehête azadkirin çinku bijîn heker berî nûke êk bavê gavê bûne du û cebhe berfirehtir lê hatin, bijîn kêşa gelek mezintir lê hat. Ev dê çend kar têkirina xwe ketin. Bi tekîd yanî mesela keftina Enbar destê DAIŞ de yanî ji du aliye ve dikarî lê binêre. Aliyê yekê ji aliyê eskerî ve. Aliyê eskerî ve bi mana lazim e heger cêşê Iraqê hebe yeker Heşdî Şebî hebe yeke û her yanî ciheteke hebe ke şerê DAIŞ bike li ser wê cephê lazim e pê ve mijûl bê. Zayîden hikûmeta Iraqê mecbûr e îmdadatê eskerî zêdetir bigihînête wê derê. Bi mana niha du cephe têne vekirin. Heger wî wextî de ev enbar nekevtbayê destê DAIŞ de û te dît emeliyat geştbûne Tigrît û ber û Şirgat û ber û Geyarewan bên, Yani ewan menatiqa rizgar bikin bê guman tesîra xwe dê li ser Mûsil bitir hebayê. Ev rûyê eskerî ve, rûyê manewî ve û nefsî ve bê guman her car carika dî yani heta bi hedekî baweriya wan çekdarê DAIŞ û xelkê layîngerê DAIŞ jî li mihafeza Mûsil de dê moralê wan zêdetir bê û mêztir jî bê bê ennehu yani hikûmeta Iraqê nikarê ke evan menatiqa rizgar bike. Zor can. Mamosta dibêjin piştî heyveka dî yan em bêjîn heyvek û çend rojekê dî Xwedê hezkirin dê dest bi em bêjîn azadkirina bajêrê Mîsil parêzgeha Neynewa hête kirin. Tu çi dibêjî? Dê ev tişte hête encamdan, nahête encamdan, dê ya bi zehmet bî. Hêzê pêşmergeyê heger pişikdarî nekin dê çend ev tişte em bêjîn vekêşît heger pişikdarî bikin dê çawa bîtin? Mesele ez dibêjim yeke gotî piştî heyvik û çend roj jî dî heger ciheka mesûl bê ev mewdû gotibê wek ciheka eskerî bê. Hate gotin ku piştî meha Remezanê yanî meha Remezanê jî hinde heyvek û em bêjin çend rojekê di mayî dê bîte meha Remezanê piştî hingî heyvekê. Em muşkila malûmatê me gelek ji çayxanê tên yanî kes çayxane rûnişte dibêje piştî heyvika dê wiha bê dê wiha bê. Aslan mesailêt eskerî yanî Nahêne aşkera kirin. Saet sifir el operasyonêt eskerî hemlêt eskerî de ê ne mumkin e ji nêvbera çend kesa derkevê. Ku çawa dê çayxanê li şarê cadê de bêje piştî heyvik û 10 rojî de. Ma baş bû saet jî tehdîd nekirin saet çend dê hemle dest Da xwe berhev ke. Berhal mesela eka heyvika dimêjin ya du heyvî din bi rastî saet sifir nehate diyarkirin. Wextekî de el encûmenê parêzgehê munaqeşe ser vî mewduê hate kirin kengê hemle çawa. Yani bi rastî me munaqeşe ser xita medenî kira rizgarkirina a Mûsil. Xita medenî jî ew yani çend kepe bête duristkirin ji xelkê re çend mîzanî divê ke ew awarek lê ne hemle eskerî dest pê kir gelek xelk ji Mûsil derkevê. Mesela saet sifir û kengê dê dest pê ke ev tişt diyar nîne. Lê bes heke mesela pêşmerge ez bêjim te behs kir ke pêşmerge Pişkdarî kirinê azadkirina Mûsil de. 100% Muşkila Iraqê cêşikî eqaîdî nîne, cêşikî bîr û behwer yeke erdê Iraqê û miletê Iraqê nîne. Ferqa nêvbera pêşmerge û cêşê Iraqê de ew e ku pêşmerge karibê xwe li ser erdê Kurdistanê bide te kuştin û êdî na. Mewzû ev e. 100% wextê ke pêşmerge beşdariyê li hemla tehrîra Mûsil bike, dîtina min qena'a min de heta bi hedekî wê baştir bê. Wê baştir be ji xelkê Mûsil re lên rizgarkirin wê bi zûtirîn weqit çêbe. Mesela tebîatê siyasî û êd eskerî wê qanûnî ev mînê navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta Bexdad e. Şêx dayê me berev dîmohekê ve çû, heger cenabê te peyveka dîmohekê hebî tu şê kerem kî. Zor spas. Wellahî peyve taliyê kerkem bên behs bikin. Ez dibênim gelek fere li ser xelkê me hemî sebra wan zêdetir bibe. Rast e muanatê wan zêde bûn, nexweş bûn. Lê bes em çend harîkarî di vêk re bikin, em çend teawuniyê vêk re bikin ku em çend kariben xelkê me û xortê di me ê ke niha li van kampa de dimînin heke çend çend ji wan zûtirîn waqt çên yanî wek xwebexşî berê xwe bidene cebhêt Bi taybet cebha Şingalê wan bikaribin beşdariyê rizgarkirina bajarê xwe bikin heger bên bi ser Wezareta Pêşmerge vê wek xwebexş bê heke bi ser hêza parastina Şingal ve bê bes zûtirîn weqt xwe bigîn wê ev êka du duwê jî daxwaziya me ji xelkê me ew e ku sebra wan zêdetir jî bibe û heger muanatê wan hene jî teawunê zêdetir vêk re bikin. Ya dijî risala dijî ke ez diwecihînim ji xelkê ê ku heta bi hedekî ew ê di nêv dest DAIŞ de mayîn. Heke rojek hat û Mûsil û seranserî Neynewa hate rizgarkirin, daxwaziya me ji wî xelkî ye ke her însanekî î destê wî bi DAIŞ re hebe wî însanî diyar bikin. Ya ku întîqameke mezin neyête kirin û ya em bêjin Ter û hişk him pêk de neyête şewitandin. Lêneho cerîma mezin a li Mûsil de hatiye kirin bi ser miletê Êzidî de bû. Qîç û jinên Êzidî hatine xetifkirin, hatine firotin, muanatî gelek mezin bi serê me de hat. Birîna me geleka kûr e. Ev birîn ne mumkin e xilala roj ku di dua de bête paqijkirin û bête çikirin. Heke xelkê hat û harîkarî bi me re kir, ew însan diyar kirin, ne ji me re, we ne me ji edaletê re diyar kirin. Ji edaletê re diyar kirin û ew hatin û teqdîmî mehkema kirin ku ew însanê tawanbarê cerîme bi heqê me kirîn ka li mehkema de uqûba xwe birin ku em karibin bi tirm bêjin dilê me rehet bû em Em ber û teserufat û emalê din neçin. Şêx Dawid Cindî zor zor spas bo cenabê te ku te ev rûke pişikdar bû gel me rûniştin gel te cihê serbilindî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja xweş divê hêviya min ew e em şevên piçek xizmeta hewayên berêz bikîn ta em û hîn û xeleke kadiya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.